Reqora min î nû qata 13. Heyla dîs ketim mala feqîra. Televîzyonek jî tune. Wî xwediyê xanî çi ehmeq e qorxiliq li hundirê malê xistiye. Çiqas ya vallahi billahi ya hiç derim de navîne nizam min çi ji wê fenera xwe kir çiqa tarî ye Apo! Rûnahî vebine rûnahî wê me behsin. Hur tu kûrî Bira ben Baba li birim naw. Apo! Hur tu kî çi li vedê Tu nabîne ji wekî te dizim. He? Erê rast e. Ez jî dizim lê belê cilê te naşibine yê diza. Gulum man mîra tu çawa ketî qeta sêzdeha de hatî hindirû. Ez ji pacê ketim ê. Mala bavê te xirab bibe erê wela ser pişta te. Yaw tu ji Xwedê natirsê ma tu ji bilindayê avayê jî tu natirsê man mîra. Tu nabêjim ku piyê te bifîsqênîna wê piçê te bibine weke guhê te. Na. Ez dizê Diyarbekir im ez xatim karim hilkişim qata bîsta jî. Yaw bi şeref bi texmîna min tu ciwanî herek ew maskê derxe. Na na dibe ku li malê nexweş e be ez çima daxim. Huro derxe derxe derxe. Guru ka derxe derxe. Ya ha ha ha. Ha! Min nego bi şeref texmîna min rast derket. Yaw bi şeref tu dizekî ciwanî. Ya piştî vî emrî pê de bi şeref gelekî dê ez teqewît bibim ez nikarim heme dizî. Na na apo estağfurullah teqewîta çi? Hat nav aqa milet aqa kamera de tu pêlika hatî te bi qarta xwe derî vekir ana tu rûdinê. Ya ka min nede şermê lo. Ka were were were. Ka were kuna were were. Dê me bidî girtin. Re rehet be mal mîra di vî hindir wî de ez bi vê malê ez baş zanim. Bi şeref xeweke wek we ya va giran di heyatê de ti kesî nedîtî. Heta sibehê tu vî hindir wî tu daholê lê bidê ji xew şiyar nabî. Were rehet be. Ez zanim vê ka tu tî, birçî, ka tê çi bixwê, çi vexwê ez ji te re bînim. Kuro were were. Tu 20 sal e dikeve vî malê. Ê. Were. Ez jî dibêm çima di malê de tişkî tune. Tu nabê ew kişa didî. Ê. Na ez têr im. Ka beje wallahi. Wallahi têr im. Wallahi ka tê tiştekî. Kuro mal mîre. Ya. Wallahi min rê de xwar. Kuro tiştekî vexwe. Qehwekî. Bila bi şekir be an bê şekir? Bê şekir. Ser serê xwe ya. Cê alava jî zane ya. Yaw apo, ev dizê berê çi di karê xwe de pispor in ya. Cê alava çawa zanî? Kuro law ma ev ma ev çi ya ma vega anha hûn diziyê dikin. Kuro di wextê me de heye. Bi şeref wextê ku ez ser teng û benga xwe nîne. Ez diçûm Min mirîşk û elokê heft gunda min hemî didizîn min tanîn. Min hinek reng û rêwa wan diguheran û min tanîn orta bênderê gund de min didanîn û careke dî hemî min difirotine xwediyê wan. Navê te bi xêr? Fîkret, lê ji me re dibêjin Fîqo. Fîqo? Yaw Fîqo çi navekî komîk e. Navê min jî Seîd e. Wellahî pir xweş pir xwestin ku navê min biguherînin lê kirin û nekirin navê min neguherandin. Aniha her kes ji min re dibêje Seîd. Çiqa guherî navê te. Xwedêkî Fîqo kar û barê diziyê çawa diçê? Yaw apo qe nepirse. Beriya pandemiyê kar xweş bû. Lê ana kar qet nexweş e. Berê milet diçû tetîlê, diçû mêvandariyê. Mal vala dima em diketin hundir. Me nanê nîro li wir dixwar. Nanê êvarî me li wir dixwar. Piştî xwarinê me pif dikir xewê nîv saetî jî em radiketin. Dûre me diziya xwe dikir û em derdiketin. Kuro ya te beriya min ne tûy tişt e. Mal mîrat ez çom bi roja ez wê dê dima. Cilê min ê qirêj nebû. Min hemî têxistin, min tavetna çirçir makînesiyê, min dişûştin, min diraxistin û ez saeta em dirazan me nanê xwe dixwar, tiştek jî nedibû. Tu nava malê tazî digeriyayî. Taziyê çi? Re taziyê çi? Ya xwediyê malê dolaba min divekir tijî qad wila taxivê xwe şik bûn. Êdî min carna wila gurzê qerewata xwe jî min dijdan û em dihatin. Lê apo wek berê xelk bertek nîşanî diza nadin ya. Çawa nadin? Hela bisekine. Sosyal mesaj hat. Çi hat? Dibê dizê ji we mestir hene. Loma li kêfa xwe binêrin û jî diziyê bikin. Dibê diziya ge hûn dikin li ba diziya we ne qalkê zebeş heye jî. Tiştê hûn didizin jî ji xwe xelk dibêjin bira xêra miriya me be. Lê cê nav vala hiştiye. Dibê hûn fehm dikin em behsa kê dikin. Peyama xwe. Yaw Fîqo, yaw ez te dimeyzênim gotinê te, axaftinê te, tu dişibihî wilo tehsîldara. Ew ew unîversîte unîversîte te xwendiye? Te kîjan beş xwendiye? Halkla ilişkiler. Xelkle ilişkiler. Ê mal mîra te xelkle ilişkiler xwendiye, tu xwedî dîplomayî, te zanîngeh qedandiye. Kuro yê ku zanîngeh nexwendî, Dîploma wa tune, tew di wê rê de jî neçûna, aniha li ser welatekî rûniştîne, çap lê dixwin û rast dixwin. Welatekî dimijê hemî têxine devê xwe de û neçê xwarê herê welatê. Apo, sohbeta te pir xweş e lê ez hinekî din ê bisekinim tê me bidî girtin. Divê ez herim. Yaw tu mêvanê min î, ne eyb e ne fêhê te. Ya me ji xwe şerm e. Fîqo, Bi Xwedê heta xala te nemeyzênim. Ez te berdidem. Allah Allah. Ê hela ka lê bidî. Niyeta xwe bigire. Tamam. Nebêje. Destê xwe bîne ser vê kêlekê. Tamam. Çi bû? Way Fîqo can! Hey man mîra! Wellahî rêke dûr û dirêj e. Yanî ez bêjim hezar kîlometre tu bêjî 300 hezar kîlometre. Li vî alî hemî vîlla ne û li vî alî jî hemî erebê te ne. Di demeke nêz de tê pir dewlemend û zengîn bibê. Fîqo! Gidî tişta herî xweş. Şeref tu tê bibê şahê diza. Dizê diza! Riya te vekiriye here Fîqo! A ev pir xweş bû, te hêviyek pir xweş da min. Lê apo divê êdî ez herim wa bû sibe. Kuro mal mîrat ecele te çi ye? Rehet be. Yaw ma tu hatî ez destevala çawa bişênim? Eyb e feyê te ji min re yaw. Ez têm deqe. Tu dibê qey mala wî ya. Allah Allah. Aş xwe vî balî vê veke çi qismetê te. Destê te çi qas bike? Kalê bilin tişkî. Wî çi malekî feqîr. Du pel zêr û 5 milyon jê derketin. Apo malekî feqîr e ema ji bêrîka xwe de ez jî 5 milyonkî têximê. Bira xêra me be. Em herin têkevin malekî dinê. Viya deyn cihê wî. Were bi şerefî ku diz heram bin ser te re kuro mêr ser te re bin te re nîne na. Yaw tu çiqa dil bi rehmî gilî te 20. Apo bira xwedî xaniya. Fîqo merhaba. Apo bira. Kuro Fîqo merhaba merhaba. Merhaba were were were. Xaltî. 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 Tu teyare datînî. Fatim, rehet be. Rehet be, anha ez ê meselê çareser bikim qurbana çavê we. Fîqo, ev jina min e û ev jî mala min e. Erê Xwedê, Fatim, min dîsa fenerê xwe ji bîr kiribû, ez ê herema ser îşê xwe. Ez heta ez li xwe vegeriyam, ez hatim, goye Fîqo ketî hindirû da. Mesele hat fehmkirin? Gere min ji rehetbûna te fêm bikira.